Yarzanî gul perestim, baxê gula da destim, bade ji dest nenoşîn, ah ma çima sermestim. Yarzanî gul perestim, baxê gula da destim, bade ji dest nenoşîn, ah ma çima sermestim. Ah ma çima sermestim, mestim ji dest wê dînê, ya Reb Xwedo ez kuştim, ah kuştim Şêrînê. Ah ma çima sermestim, mestim ji dest wê dînê, ya Reb Xwedo ez kuştim, ah kuştim Şêrînê. Bi dilxweşî bi yarî, yarê da min diyarî, ne perde hişt neçarî, serxweş kirî min neçarî. Bi dilxweşî û bi yarî, yarê da min diyarî, ne perde hişt neçarî, serxweş kirî min neçarî. Serxweş kirî min neçarî, serxweş kirî min wê dînê, ya Reb Xwedo ez kuştim, a kuştim Şêrînê. Serxweş kirî min neçarî, serxweş kirî min wê dînê, ya Reb Xwedo ez kuştim, a kuştim Şêrînê. Maçak ji lêv Şêrînê, biryan tîne ser jînê, guft û ken û laqirdî dikîn buhar havînê. Maçak ji lêv Şêrînê, miryan tîne ser jînê, guft û ken û laqirdî dikîn buhar havînê. Dikin buhar havînê, dinya me da mizgînê, ya Reb Xwedo ez kuştim, ah kuştim Şêrînê. Dikin buhar havînê, dinya me da mizgînê, ya Reb Xwedo ez kuştim, ah kuştim Şêrînê. Roj baş, êvar baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ev e wextek dirêj e me hevdu nedîtî. Ew jî ji ber ku ji ber rojiya Ramadanê. Rojî bû me nexwest va tişta min bike. Xelas bû, elhamdulillah. Xwedê Teala taatê we jî û ê me jî qebûl bike. Hebkî derengî jî dîsê wer bêjim cejna Ramadanê pîroz bin we. Bes a ew ê jî a Newrozê jî Newroz teqrîben li dû hev dihatin ha. Cejna eway Newrozê jî gelek pîroz be û her sal wî gelek cejna û bi xêr û silamet. Hema hemû hemû tiştê ku dilê we dixwaze û bi taybetî bi taybetî bi taybetî. Aştî, hezkirin û bi taybetî bi taybetî bi taybetî rizgarkirina û azadiya Kurda û Kurdistanê. Bijî Kurd û Kurdistan. Min çi ji war bigota? Ez binî ev diyariya ku min ji war kir bi munaseba vê Newroza pîroz eva ya ev e ji dîwana Seydayê Cegerxwîn a duwem, duemîn. Meriv ji wê kare bivîne vê helbesta pîroz. Navê dîwana wî jî Sewra Azadî nizam çima kirî Sewra Azadî. Sewra bêtir bi erebî ya gerek bigota Şoreşa Azadî. Wa navê wê dîwana wî Sewra Azadî. Û di beşê evînê de jî navê vê helbestê jî Kuştim Şêrînê. Kuştim Şêrînê. Hêvîdar im dilê we bû ji min qebûl bikin vî rengî. Bi rastî ez hewl didim xwe ez hevkî tiştin wilo ber bi çav pîroz ji we re pêşkêş bikim. Ber ku emr jî nerî nema nema mero xweş dimîne. Musilê mero jî xweş nema dişixulin deng jî giş dadikevin. Wa mero wek mesela însan jî wek Wek gula û wek şitlayê yanî emr mezin dibe mero hino hino jî digê ber dawiya xwe yanî. Çi karim yar bêjim îro ev ji tim û daîm wextê xelas ba yanî nebêjim welah ma tim vê tiştî dibêjim. Ez berçav ka xwe têm bi rastî jî tîpê vê gotarê gelek hûr in. Di rojnama sala 2006 de Vava divat bê salnameya navê salnameya baweriyê a yanî rojnama salname salname jî a baweriyê ser pişta wêna va ev ev Ewropelê hana ser pişta a mij a Şêx Seîd kiriya Şêx Seîdê Pîran li paytexta şarê Parîsê paytexta Komara Fransayê Em li wê derê rêkeyê navîna rêya dibe la rue de fraternité yanî rêya biratiyê. Li wir mizgefta wa li wê derê bû bes dûr neqil kirine dûr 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 gelek dûr çûye wê. Sebeb jî ew rewşa aborî ya ji ber ku li vir pir didan û cî teng bû li wê derê belkî erzantir kî dîtin û cî jî firetir bû. Ez ser vêna gelek namînim. Bes ev ev han dîrokî wela va çi dibêjin dibê qurbûna qurbûna Qirbûna Kurdan li li Tendûrekê Tendûrekê Cemiyeta Xoybûn ê di binê serokatiya Îhsan Nûrî Paşa de biryara şer û serhildanê da Kurdan li Çiyayê Girîdaxê dest bi şer kirin. Dewleta Tirka bi wê sedemê bi Şahê Îranê re rûnişt. Pê re li hev hat, li ser Kurda tifaq çêkirin. Şah sînorê xwe ji Tirka re vekir. Dewleta Tirka jî di 13 meha şeşa 1930 de êrîşek mezin anî ser Kurdan ji Hekariyê heta Girîdaxê, Tendûrekê gund û bajarê Kurdan hatin şewitandin û xerabkirin. Xirabkirin. Tirka qirkirin. Tirka qirkirin û jenosîdeke pir mezin çêkirin, însan zindî xistin telîsan avêtin gola Wanê û xeniqandin. Serhildana Agiriyê pir bi hovîtî bi hovîtîk mezin Serhildana Agiriyê pir bi hovîtîkî mezin tefandin. Rehme li hemû şehîdê me be. Ev jî ji bo ku mirov dizmînê xwe nas bike. Wextê mijar te ya Kurdan çi diqeva wa di gişî dihêlin dibêne em vî tiştî bihêlin bi hevdû îtîfaq dikin ser Kurda çi Ereb çi Tirk çi çi Faris. Bivîn xêrê xweşê di emanetê Xwedê heta carekî din. Xatirê we silav û rêz.